Rastî jî evê gova pirsa dike ez bawerim ku hînê difikirê me de. Na na. Erên çunkî gelek pirsê ne ser rê dike hema min xwest ku tu cewabê bidî. Yekî dî na erê sêda. Yekî dî heye wê jî pirsa kiriye ku tê sêda ma ka dikarê ji min re bêje ka îro yanî li ser rûyê dinyayê di derna de ev qanûnê Xwedê ku tu dibêjî. Halê hazir û be ev 200 300 sal 400 500 sal jî heye ji xwe vî 200 salê dawiyê li ser ti erda Xwedê li ti dewletê dinyayê yek dewleteke ku qanûnê wê anayasaya wê şerî xwe qanûnê wa bi xwe qanûnê demokrasiyê û layîqliqê komunîzmê û sosyalîzmê ne ew bi xwe qanûnê Xwedê şerîet rakirine betal kirine, yasak kirine û çûne ji Ewropayê layîqliq, demokrasî, qanûn û nîzamê kafira anîne nav xwe û ew bi xwe bi xwe serê çar pênc sala carekê qanûna derdixin, dibe hakimiyet milletindir, demokrasî, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ew hakimiyeta ku heqê Allah a, wê hakimiyetê ji Allah disteynin û didine xwe. Yani didine millet. Dibe ey millet tu qerarê bida. Te got serbest serbest te got yasak yasak. Êdî millet her carê nikarê qerarekê bidê. Êdî wekîlê xwe dişênin. Ji serê çar pênc sala carekê wê wekîlê xwe dişêne meclisa. Û ew wekîl ji dêla milet wê hertim qanûn û yasaya wê derxin, tiştine ku Xwedê heram kirine wê helal kin, tiştine ku Xwedê helal kirine wê heram bikin. Halê hazir li ser wê erdê dewletê şerîetê, dewletê îslamê nîne.